Li Îstanbulê tevî sir û seqem û pandemiya vîrusa korona ji bi govend, dîlan û agiran Newroz bi beşdariya sedhezaran kesî ve bi coşeke mezin li qada Yeni Kapı hat pîrozkirin. Newroza îsal jî bi pêşengiya Partiya Demokratîka Gelan û bi beşdariya gelek partî û rêxistinên siyasî bi dirûşma Dem dema serketinê hat pêşwazîkirin. Ji bo Newroza îsal ya Îstanbulê, Îstanbuliyên heft salî heta heftî salî ji çar aliyên bajêr ve herikîn qada Newrozê. Û ev Newroz ji her du salên din yên borî qerebalixtir û bi kelecaneke bilindtir hat pîrozkirin. Werin em vê Newroza îsal pêşîn ji siyasetvan, parêzer û hunermendên Kurd guhdarî bikin. Gelo ew ji bo Newroza 2022 an çi difikirin, daxwaz û peyamên wan çi ne? Bi sedhezaran kes Gelên Kurd, gelên dostên hevalên gelên Kurd li qada Stenbolê ne. Hefteyekê ye li her derê Kurdistanê li Tirkiyê ku Newroz tê li dar xistin. Bi taybetî jî bi dirûşma Ev Newroz Newroza serkeftiyê, ev Newroz Newroza azadiyê û ev Newroz wê bibe Newroza azadiya Birêz Ocalan. Ji ber vê yekê ev Newroz Newroza 2022 ya Ji bo gelê me, ji bo gelê bindest gelekî muhîm e, bi qîmet e, bi pîroz e. Îro jî li bi dirûşmên gelên me, bi dirûşmên xwe li qada Stenbolê ji bo azadiya Rêberê Gelê Kurd Birêz Ocalan wê mora xwe li qada li Stenbolê bêxe. Ev Newroz, Newroza 2022 ya bi dirûşmên xwe, bi sekna xwe, bi cil û bergê xwe wê bibe azadiya pêşketina azadiya gelê Kurd û azadiya Rêberê Gelê Kurd Birêz Ocalan. Û desthilatdariya akp MHP dixwaze rejîma xwe ser rê û rêbazên tecîdê bidomîne. Îro bersiva wî ya herî mezin li qada Stenbolê, li Kurdistanê, qadê Newrozê ye û gelê Kurd, gelên bindest, gelên Tirkiyeyê demokratîk li hemberî tecîdê Li hemberî zilm û zordariyê û li hemberî faşîzma akp, MHP nerazîbûnekî nerazîbûna xwe nîşan dide û sekna azadiyê sekna serkeftiyê li îro li vê qadê wê nîşan bide. Baweriya me ew e jî wê ev sekna azadiyê, ev sekna serkeftiyê jî wê pêşeroja azadiya gelê Kurd, pêşeroja azadiya gelê bindest vebike. Berê hemû çî spasiya we dikim. Ez hêvîdar im ev Newroza 2022 a bibe zembola aşîtiyê û biratiyê li hemû Parçê Kurdistanê û li hemû dor û dîranê ku cîranê me ne û em cîranê hev in, sedê sala ye em bi hev re dijîn. Banga min ew e em weke bira bijîn. Hêviya min ew e bê şer û bê kuştin. Weke hûn dibînin îro çi bi serê Ukrayna tê, çi li Rojava tê, li gelek ciha tê. Banga min ew e em Newroza 2022 a ya aşîtiyê bê. Ne tiştekî dîtir û ya biratiyê bê. Hemû gela. Ez. We pîroz dikim ez Newroza 20 û sala 2022 a ez li hemû gelê cîhanê bi taybetî Kurd yê her çar parçe ez pîroz dikim. Newroz cejneka me herî mezin e, cejna dîrokî ye, çandî ye û em dixwazin ji bo mafê zimanê Kurdî jî Newroz bibe destpêkê. Serî de Kurdê me yê ku bi Kurdî nizanin an hindik hîn bûbine bira ji xwe re bikine destpêk û bi wesîla Newrozê dest bi axaftina Kurdî bikin, dest bi xweyî derketina Kurdî bikin û heta Newroza sala 2023 ya Kurdiya xwe baş bizanin lê ji bo zimanê Kurdî di her warî de her Kurdekî dikare pirsgirikê berpirsyarîkî bîne ser xwe û xweyî lê derkeve û Ev ya jî bira destpêk bira Newroz be û ji bûy Newroz pişt Newrozê wê da tir jî her Kurd bifikire û ji bûy mafê zimanê Kurdî pêş ve bibe bira Newrozî be bingehkî. Û niha jî em mîkrofonê dirêjî welatiyên Îstanbulî jî dikin û hêvî, daxwaz û peyamên wan ji Newroza îsal çi ne? Newroza 2022 Newroza Stenbolê Ji bo hemû gelê Kurd, gelê bindest coşek mezin e û heyecanek mezin e. Em serî de cejna hemû gelê Kurd, gelê bindest, hemû alemê pîroz dikin. Em dibêjin ku îro qada Newrozê bi milyonan, bi hezaran ciwanên Kurd, jinên Kurd û tevgerên Kurd kom bîne û wi dengê xwe bilind dikin. Dibêjin cejna Kawa, agirê bedenê Kawa hemû gelan re pîroz dikin. Bijî Newroz, bijî Newroz, Newroz pîroz be. Me miletê xeqê me xapandin ku biratî biratî em ha birayê hevê xwedê ne biratî bê xwedê hemî çiqas îşê xwe di rûyê xwe danê vêrgiyê xwe de xebatê xwe de dema dîtê xwedê kelê kelê kurdan hemî meydanan de bê. Ez êdî nabêjim biratî sif seba. Kurdîtiyê jî ez tebrîk dikem ji wan re nê ez serketin ji bêje hemiya re jî înşallah Kurdistan qazanc bike ez a Rabbê alemê serok jî hevalê me hundir de jî hemî derkevin û serê çiyayê Xwedê güç quwet bide te hemî kesê jî kesa kesa ji me re xayîntî dike înşallah Xwedê taleyê mezin Sukura wê bişkînî ji xwe firsa nedide destê înşallah. Em selama xwe ji zîndana hemûçka re dişênin û ji Selhedîn Demirtaş re ev Newroza her Selhedîn Demirtaş pîroz be ji vir heta bi Edirnê heta bi Hekariyê selamê me ji hemû ji gelê Kurd e. Hêjayî gotinê ku Hevserokê Giştî yê HDP'ê Mîthat Sancar ji tevlî Newroza Îstanbulê bû û wî ji polîtîkayên şer yên hikûmeta Tirkiyê rexne kir û got ku Ew li pişt deklarasyona Newroza 2013 an disekinin. Sancar di heman demê de tecrita li ser Rêberê Partiya Karkerên Kurdistanê Abdullah Ocalan jî rexne kir û banga aşitiyê dubare kir. Li aliyeke din ve ji Hevserok Sancar di beşeke axaftina xwe jî kurdî kir û wî Newroz li hemû gelan pîroz kir û destnîşan kir ku wan bêriya azadiyê kiriye. Û diyar kir ku Newroza 2022 an mizgîniya biharê nû ya gelan e. Ji bo gelê Kurd, ji bo gelê hemû Tirkiyê, hemû gelên bindest dem dema serkeftinê ye. Bi vî hevî û bawerî Cejna me Newrozê pîroz dikim. Newroz! Newroz! Newroz bi axaftinên serokên partiyên siyasî û bi muzîkan bi awayeke bê pirsgirêk qediya. Mem Botanî, Dengê Amerîka, Îstanbul.